Kitob ku mezin dîdinin ku derê dîdinin pîşê. Dîdinin pîşê tabloyî mokînê. Manê çi? Manê hîmayê, manê berekê. Ew tu dibînê li malo lewfîte di mezin, ew lewhe di mezin dîno ne. Manê çi? Manê berekê, manê hîmayê, lezîmin o. Û em terbiye bîn û mezin bîn, em li ser vê edet û teqalîd mezin bîn. Lê di îmanê mesîhî de em kitabê pîroz îbadetiyê jê re nakin. Yanî îbadetiyên me em ne ji Kîtab Muqedes re dikin lê em ji Yesû el Mesîh re dikin. Yanî rêberê me û şivanê me em nedibêjin em îbadetiyê ji Încîl re dikin lê em îbadetiyê ji wê kesê Încîl sergende xeber dide em ji îbadetiyê ji wî re dikin. Lenî ne pelik me dixeyrîne lê Lê ê ser hotiye yozmîşkirin di Încîl de hew ma dixeyrînê. Çiqo cor Xudanê me bi me re gotin, heger gem di pîşê kitabê re diçûyn, ew kitab ji dest me de gêr bo, oy tu kûr bibê. Ew gem çûçik bîn, ge reptok nan li kêlek me bê, oy tu kûr bibê. Wey destê te bişkin. Wey istid bin te vebê. Wey mokînok vê nimre li te, nako nabên mokînê vê nimre, lenî mokînekî vê nimre ne nako. Elmuhim, ji ber wê xokê min birokê min hîro Încîl li ber me dielmînê dibêje kîjo qîmetê vê kitob di heyotê me de heye ne wextê li molê me be û kîjo qîmetê ew tesîrê vê kitob li molê me hebe ne bes wextê vê Încîl di mokînê de be ew di dircê de be ew Te noko mar difkê te dibê eceb Încîlê min li ku ye? Ew ê xircor min dîno ser tewlê. Gidêkê min ro kiribê bi gund di seqîfê de. Mesela ha? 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 Emîn hur wer bîrê te teha teha rêwînê. Ji ber wê Încîl hebe heger gem di binî serî xwe kin ew em dînin mokinê ew em dînin kinîsê ew em çi bikin heger geme Încîl nexwin û em neîşîn Bi seraha fêde tune ya hagir gite dîno mol, hagir gite oyet bi mol xistin, gite dîno ser Trabzonê û nizom te dîno ku derê dîno ku derê fêdê xwe tune. Lê kî cix fêdê xwe ya? Wextê tu nas ke wê şexsê Încîl sergende deyn dike. Yesû el Mesîh. Hagir gi Yesû el Mesîh di heyatê me de tune bê, Încîl li molê me hebê tune bê, tu fêdê li me nake. Û ne selîb li molê me hebe tine be tu fêdê li me nake. Ha? Emîn? Û heta ser telefînê. Yanê texeyel ke heger bernamec ê telefînê ê Kitab Muqedes di telefînê min de hebe, vê tişt nê lê telefînê min pîroz be. Û ela fikra jî hotin û çûndinê me kinîsê jî me pîroz nake, me noxeyrînê. Çi me dixeyrînê? Încîl me dixeyrînê. Şûrê Xwedê me dixeyrînê. Wextê eleqetê me tev şûrê Xwedê hebe. Ha? Ji ber wê ez rica ji we dikim, pira ji xwe sene li vi derê îman kirin, ha ji xwe hebe şeytan îblîs te venegerînê heyatê berê, edet teqalîdê berê. Em naxwazin şûrê Xwedê dest xwe kin ji meslehetî çin. Qey di aîlê te de çiqas kes heye? We dî berî vê bi demekê îd bî, îdê qurbanê bî û te dî berî vê bi demekê jî xelk çûyî ser tirbo, xelk çûyî fatîhe ji ji kesê di mirî re xwendin û lîlesef id xweş li ser tirbo her yekî kînik li îdin re kiriye, her yekî bi çavekî sor li îdin dinire, î birêk hewşê îdin biriye, îdin zêtûnik biriye. Û gikonibin ê tirbê mirî vekin û ê birokî xweş têkin şûnê. Em nixwazin honokî bin, lê em dixwazin em heqîqî bin pîşê Xwedê, em dixwazin em serîh bin. Me dest ji ber heyatê kevin berdo, manê em heyatkî nû bi Xwedê re bi dest pê bikin. Lê em nixwazin heyatê xwe kevin wînin kinîsê, edet teqelîdê xwe berê wînin kinîsê. Ji ber wê tu dibînê pir diyanet hene, me îhtîramî ji diyaneta giya re, merceî esasî ew esasê gêndiya ew kitob e, îbadetê gêndiya ji kitabê re. Lê ez dixwazim ez te bêjim ê îmanê mesîhî îbadetê me ne ji kitabê re, lê îbadetê me ji peyvê Xwedê re. Peyvê Xwedê hew Yesû el Mesîh e. Û wextê vê peyv hat yozmîşkirin bi rastî ne bî mucered hibr ala wereq bî. Nizanin? Lîlesef me fikirok bir wextê em dibêjin şûrê Xwedê em difikirin ino şexsek dimeşî li sehra dimeşî û Xwedê vê kitab yozmîş kir û pah vê kitab ket pişê gende. Bes ne wenok ye, ne bi vê rêkê bî. Lê Kîtab Muqedes çû hat yozmîşkirin, bi rastî Kîtabê Pîroz hat yozmîşkirin. Berî ku Kîtab Muqedes tu zanibê em dibêjin şûrê Xwedê. Şûrê Xwedê û hat li nav li Yesûa Mesîh kirin ew peyvê Xwedê ye. Yesûa Mesîh ew kî ye? Ew peyvê Xwedê ye. Û Kîtab Muqedes çi ye? Ew peyvê Xwedê ye. Ji ber wê Încîl ji me re xeber dide ser hewiyetê Yesûa Mesîh kî bî. Û eşxasin ê eşxasin wekî min û te bîn ala fikra beşer bîn wekî min û te bîn Încîl yo zimîşkirin û van eşxasina wextê Încîl yo zimîşkirin ne kesekî di xewnê de dî hilmik dî û çû yo zimîş kir û ne şexsekî dengik ji ezmên 20 û got her anokî yo zimîş ke û çû yo zimîş kir. Û ne şexsekî xwarin giran kiribî tişt di xewnê de dî hat yozmîşkirin. Lê vê eşxasid Încîl yozmîşkirine bi Yesû el-Mesîh re bîn. Heyatê gindi dîn, gotinê gindi dîn, fi'lê gindi dîn û piştî Yesû el-Mesîh teqrîben Încîlê Mette hat yozmîşkirin piştî selbandinê Yesû el-Mesîh bi 25 sala. Yanî eşxasin şihûd eyan hebîn. Şihûd li eyan ser dengkirinê gindi, şihûd eyan ser mucîzetê gindi, şihûd eyan ser location, ser mewqi ê mucîzetê dibî û şihûd eyan ê hikmet ê hebî, ê tarîx ê hebî, ê seqafet ê hebî. Yanî ne en ebes hot yozmîşkirin. Emîn? Emîn? Ji ber wê vê şûr şûrê Încîl Û bi xwe wextê tu derê li şûrê Încîl tu digerê novî xwe xeberek xweş e. El xeber sar, el xeber teyib. Em dibêjin mizgîne. Xêr em dibêjin mizgîne. Li enî şûrê ê di Încîl de hatiye zimîşkirin ne şûrê însano bî. Lê Xwedê eşxasin îxtiyar kirin bi Mesîh re bîn, ew ji Mesîh vo nêzîk bîn û gêndiya tije kir ji Rihê Pîroz heta vê şûr ya zimîşkirin. Texeyel kin Şûrê Xwedê, texeyel kin Xwedê û şûrê xwe çend in? Yanê ehedê tê ewarin vidarê û tu bibê ex Hemûdê te ser şûrê Xwedê û esker. Ez te re bêjim no no ne ez bîm lê gotinê min bî. Lê xêr e tu û gotinê xwe ve çend in? Em yek in. Min zanin? Ji ber wê Yesû el-Mesîh ew peyvê Xwedê ye. Û Încîl jî ew peyvê Xwedê ye. Yanê wextê em Kîtab Muqedes re rû dinin em bi kê re rû dinin? Alo. Bi kê re? Hano wextê te wa got hano ji kuftikê dilî xwe de bi sîqet wa bibe. Heger gi te dît tu di dilî ye mana tu tu ne wasîq okey? Yani her carê tu bi Încîl re rînê tu bi kê re rî dinê? Bi Xwedê re. Pir cara heye em li me dikin em dibêjin ya Rab tu werê ya Rab tu werê. Bes Xwedê dibêje ê gotinê min li cem te ye. Here Încîl bixwîn, Încîl ser min deyn dike. Eheba Încîl hîro li cem heye ne manê heramiyê û helaliyê. Încîl cem heye lenî Xwedê ji me hez dike, Yesû el-Mesîh ji me hez dike. Û wî wextê Yesû el-Mesîh li ser vê erdê got ez hew rêk im, ez hew heq im û ez hew heyat im. Heger gitikê rêkê zanibê tê here Încîl bixwînê. Bîdûnî Încîl tê hindo be. Û ala fikra. Hino vê gotinê min bi hezkirin bibe. Încîl Xwedane ê kes ê Încîl ser gindi deyn dike hewa xweş e, ne mirî ye. Yanî Încîl gî ser Yesû el-Mesîh deyn dike û Yesû el-Mesîh xweş e. Lê pir eşxasin hebîn, diyanetin hebîn, eşxasin mirin. Merî mirî î xweş xelos nake. Ji ber wê hîro ew tar dibêjim. Yesû el-Mesîh vê gotin hîro kir nov me kir heyatê me manê eleqetê me vê rabe û em werin xeyrandin. Ex Hemûdî hono bes hono ayet kê diyo ez hekim tu ji ku derê deyn dikê belkî tu cem xwe deyn dikê belkî hono. Okey. Di Tîmosewos do ferîq giwînkonin ji me re derxin sera wê. Tîmosewos ê di duyê ayet sisê. Di peymanê nû de Tîmosewos ê dudiyê sehê sê ayet 26 dibêje Kul el kitab huwa muha bihi min Allah. Okey? Kitab ji cildê heta cildê muha bihi min Allah. Tu zanê muha bihi min Allah çi ye yanê? Yanê vê şûr ji nefesê Xwedê ye. Vê şûr hat yazmîşkirin ji nefesê Xwedê ye. Manê çi? Manê fêdebînê gênde li min û te hebe. Eheba wextê em Încîl dixwînin fêde ne li Xwedê dibe. Zane fêde li kê dibe? Fêde li min û te dibe. Fêde li min û te dibe, fêde li kesekî din nabe. Ji ber wê dibêje kul el kitab kelimetullah muha. Tu zanî muha bûye yanî ji nefesê Xwedê ya vêşor. Tîmosewos ê dudiyê sehê sê ayet 2 û 6. Ê din de di Yuhenna 2 û 4 de ayet 26 Haleluya. Mesîh we'dik da telemîza berî here ezmên. Binirin ehebbe, hîn Încîl tune bî, kesî Încîl yazmîş nekiribî. Lê Yesû el-Mesîh we'd da, Yesû el-Mesîh soz da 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 telemîzê xwe, da şagirtê xwe. Got, Ekê bi we re hori bikim, ez kê bi we re hori bikim, manê wîn konibin şûrê min ji bîr nekin û manê wîn konibin şûrê min bielmînin. Încîlê Yuhenna 2 û 4 ayet 26. 26. Eva 23. 26. 25 26. Okey. Sake wîn ayet 26 dixwînin dibêje Ve emmel muezzî el-ruhul qudus kî? Kî? Rihê pêroz emmel muezzî ruhul qudus elezî seyersiluhul ab bi ismî fehuwe yuellimekum kullu şey ve yuzekkirakum bima qultuhu lekum. Şogirtê min, telemîzê min, ez herim ezmên, ez rihê pêroz ji wer dişînim. Rihê pêroz kê çi bike? Rihê pêroz kê hew kê li ber we bielmîne û wextê wîn Încîl yazmîş dikin huwe yuellimekum. Yanê Bolos gitikê tişt cem xwe yazmîşkê ne tikê yazmîşkê. Ne ser kêfî te dike yazmîşkê lê lê rihê pêroz kê bi te re wê dike çi yazmîşkê. Metta heger gitikê Încîlê Metta yazmîşkê Rihê pîroz ke alîkariyê te bike, manê tu ne ê fikrê xwe yozmîşke lê ê fikrê wî tu yozmîşke. Emîn? Ayetê toliyê ser vê mewdûh deyn dike, di Rîsalê Butros ê dudiyê de ayet ê sehê yekê, Rîsalet Butros ê dudiyê sehê yekê, Diyela ke têwnî vê te biseknim. Okey. Risalê Butros ê dudiyê sehê yekê ji ayet 21 ji me re xeber dê dibêje wextê Încîl hat yozmîşkirin wextê şûrê Xwedê hat yozmîşkirin dibêje li innehu lem te'tî nubu'a qet bi meşî'et însan. Şûrek nehat yozmîşkirin, ayetek nehat yozmîşkirin, cimlok nehat yozmîşkirin bi meşîetê însên, ey bi meşairê însên, ey bi fikrê însên, ey bi nirînê însên. Lê bel tekelleme unasullah el-qiddîsûn mesûqîn min el-ruhul qudus. Tu zanê yanê mesûqîn yanê muweccehîn min ruhul qudus. Texeyil ke hûrû, zemanê me hûrû, eşxasên heye bi feda tehekum dike. Bi kepsok zir tehekum dike konê sorû xwe ji ebr el qarat bove. Texeyil ke însan konê hono tehekum ke lê Xwedê nikonê eşxas no îstixdam ke tiji bike ji rihê pîroz û wan îstihkam ke heta încîl yozmîş bikin. Konê lê nikonê. Hel yestehîl ala Rebû şey? Hel yestehîl ala Rebû şey? Okey. Ji ber vê Butros ji me re xeber dê dibêje, Hevna van eşxasna ne ser kêfî xwe yazmîş kirin, lê van eşxasna muweceh bîn, mumteli bîn ji hêzê Xwedê û ji hudûrê Xwedê. Emîn? Lê ne bes we, Yesû el-Mesîh bi nefsê xwe û bi şexsê xwe berî her ezmên bi me re got. Di Încîlê Yuhenna 6 de, Yuhenna 6 ayet 63. Pir darûrî ye em ayet vekin, manê te rê mol muracaa bikî, okey? Yuhenna 6, Încîl Yuhenna 6 ayet 63. Bi me re dibêje, Yesû el-Mesîh bi me re dibêje, El-ruh huwe ellezî yuhî, emme cesed, bi min re bixwînin, El-ruh huwe ellezî yuhî, emme cesed, fela yefîd, fela yefîd. Okey, binire Yesû el-Mesîh. Yesû el-Mesîh ji me re ser Încîl dibêje çi? Lenî Încîl gotinê wî ye. Dibêje, El-kelam ellezî ukellîmukum bihî huwe rûh. Çi? Rûh. Yanê vê şûr mumteli e ji hêzê Xwedê, lenî vê şûr tijî ye ji nefesê Xwedê û ji heyat ê Xwedê dide. Ji ber wê her carê ez û tu vo li hember vê şûr rûnin, zanibe tesîrê vê şûr li ser heyatê te makine. Zanibe vê şûr konê heyatê te bixeyrînê. Zanibe vê şûr tijî ye ji hêzê Xwedê û tijî ye ji ne'metê wî û vê şûr konê te bixeyrînê. Yesû Almesîh ji me re xeber dê, dibêje vê şûr ruh û heyatê de ye. Tijî ye ji hêzê Xwedê û tijî ye ji ne'metê wî û vê şûr konê we bixeyrînê. Ey ne şûriko adî ye. Carekê di Încîlê Yuhenna 2 û 5 de, carekê Mesîh û telamîzê xwe ve bi hevdu re dimeşin û ketin nav rezekî, nav mêwa. Û Mesîh xwest, ê binirin Mesîh qisîsik e, ê qisîsikî mustexil li zirûf, ana firsendê çûçik dibîne manê weaz ke. Gulê qe ne li kinîsê bî, li nav rêz bî. Hew şagirtê xwe ve dimeşin di Încîlê Yuhenna 2 û 5 de û ketin nav rezekî û Mesîh xwest meselkî ji gêndiya rûînê ji nav mêwa. 2 û 5 1. Ji destpêkê de. Heger gitarê vê îshah bixwînê, Mesîh bi şagirtê xwe re dibêje, bi telemîzê xwe re dibêje, dibêje bavkê min huwe el-kerram, el-kerma el-heqîqîye, hew erd e, hew vê vê mêwid wîn dibînin e. Paşê dibêje ez çi me? Ez mêw im. Ene el-kerme, ez mêw im. Û telemîzê xwe dibêje wîn çi ne? Wîn şiqin in lê pîkin in. Tiştê wîn rûnabin. Ha? Wîn şiqin in. Eyoş kî şiqin in. Ez difikirim gund gundek heye dibêjin şiqin in. Pîkin in. Okey. Dibêje ez mêwim û wîn şiqin in. Wîn pîkin in. Yonê bi telemîzê xwe re dibêje dibêje heger gi vê pîkin di mêwê de nesebitê nikonê ber bidê, nikonê tiri bidê. Lenî pîkin quwetê xwe ji ku derê dibe? Ha? Ji kokê dibe ha? Û heger î pê xizmet dike û meqesê bûdekê ew ê teşhîlê vê ro ho sekir sekir pêkinik heye bes fêdesiz e ke çi bike? Qut ke. Mesîh bi telemîzê xwe dibe dibêje gulê ninê heger giwîn rabin û dokevin. Heger giwîn ne bi telemîzê me bin, giwîn bi çi bin? Okey ka sekim ez ji ku derê dixwînim, ji te ji bîr nakim. Tê mewduê dernatên. Yuhenna di ayet 3. Haleluya. Okey. Mesîh bi telemîzê xwe dibêje entum el-an enqiya. Lê berê çi bûn? Berê ez tev ez tev û Mesîh nas kin em çi bûn? Elmuhim. Entum el-an enqiya li sebebin wahid. Wîn nako wîn pêroz in, wîn nako wîn rind in, wîn nako wîn rind min fehm dikin manê çi? Entum el-an enqiya li sebeb el-kelam ellezî kellemtukum bihi. Yanî şorê Xwedê me çi dike? Me pok dike. Ex hemû dê şorê Xwedê me ji çi pok dike? Ji her tiştekî. Yanî wextê tu Încîl dixwînê Încîl bi te vo vedidê, bi fikrê te vo vedidê. Bi bi nirînê te do vedidê, bi dilî te do vedidê, bi aîlê te do vedidê, bi heyatê te do vedidê. Wîn pêroz in ne manê wîn rind in bi sebeb şorê min baro kirî. Paşê dibêje ayet 4. Isbetu fîya. Di min do bisebtin, di hindir min do bisebtin we ena fîkum. Dibêje wek pîkin nikonê semer bidê, nikonê ber bidê bi xwe, bi tenê xwe, illa heger gi vê pîkin bisebtê di mêwê do, kezalîke entum eydan. Yuhenna, Butros, nizom kî, Metta, Xwe serê telemîza me bîn bibêje min xwendiye û nizam çi û cebî daraê be û min min îşî hikûmetê gî dimeşandin ez jî wara dibêjim heger gi wîn di min de nesebtin gi wîn di şurê min de nesebtin wîn semer nikanin bidin. Tu zanî tu semer tu nikanî bidê yanê tu naxeyrê. Yanê tê ê berê bê. Yanê heyatê te ê berê tê werê kinîse û heyatê te wekî ê berê ya tu nikanî bixeyrê. Paşê dibêje. El ayat 5 Ana el-kerma wa entum el-aghsan Ellezî yesbut fiyye wa ana fîhî Hevê çi bike? Hevê çi bike? Ê semer bide. Ê semer bide. Û ne bes wano li innekum bidûnî la teqdirûn en tef'elû şey'en. Wîn vî min wîn nikonin tiştek bikin. Mesîh dixwest bi telemîzê xwe re bêye. Heger gotinê min ne di dilî we do bê û eleqetê we piştî çûndinê min, heger bi gotinê min re tune bê, wî nikonin werin xeyrandin. Wî nikonin bi tilmîz bin, wî nikonin bi xadêm bin, wî nikonin malê xwe bixeyrînin, wî nikonin qiçkê xwe bixeyrînin. Sîmar û ruh kir heyatê we do tune bê. Ekê li we bêli bike wîn rind in bes heyatê we gi pesnê we bidê no! Xêr e? Lenî we îtîkal çekir ser xwe. Bitros, Yuhenna, ne lenî wîn bi pê min ketin wîn rind in, no! Lê lenî şûrê min di heyatê we de heye. Şûrê Încîl di heyatê we de heye. Vê şûr konê we pîroz bike. Ê min ez ke şexs ez dibêjim min cara di umrî xwe de Încîl dest xwe nekiribî. Û ewel car min Încîl dest xwe kir, min sê car got, Estexfirullah el-Ezîm, ey Xudan tu min af ke heger gi min tişt ne pîroz dest xwe kir. Ey Xudan tu min af ke heger gi vê şûr ne dûxirî ye û min dest xwe kir. Lê ez dixwazim ez te re bêjim, heger gi vê şûr ne dûxiri ba, heyatê min nedixeyran. Lê Încîl heyatê min xeyran lenî şûrê Xwedê ye, peyvê Xwedê ye. Û îro her kesik li me sêr dike û her kesik li vi derê rûniştiye. Îro ez dixwazim ez te re bêjim Încîl wek heyatê min xeyron kone heyatê te bixeyrîne. Bes fêdesiz e heger gi Încîl cem te li mol bî û eleqetê te bi Încîl vo tune bî. Hev ne'met di molê me de ye û hev ne'met di nav destê me de ye. Hev şûrê Xwedê tu şûrê Xwedê zengîntir tune ye û tu şûrê Xwedê bihotir tune ye. Mebîne filon dibêje çi û filon dibêje çi û filon dibêje çi û filon dibêje çi. Here bibîne bifti li kaniyê şûrê Xwedê bi te re dibêje çi. Eheba, ekter eşxos ji kinîsokê derin kinîsokê, wan eşxos no şûrê Xwedê re nizanin. Eleqetê xwe tev şûrê Xwedê tune ne. Ekter eşxos kinîso bar didin û derin mol û diftilin heyatê xwe berê, hew no eşxos in zeîf in di şûrê Xwedê re. Ekter eşxos ê selbî ne di kinîsê de deyn dikin, Eleqê xwe tev şûrê Xwedê tune ne. Yesûa dixwest bi telemîzê xwe re bêje, Heger ge vê şûr ne esas ê heyatê we be, wînê werin kinîsê, wînê îman kin, wînê biemdin, fetrokê din wînê kinîsê berdin biftilin heyatê xwe wî berê. Lenî ne memûdiyê we disebtînê û ne qisîs we disebtînê û ne kinîse we disebtînê. Tiştik tenkê ê te bisebtînê û ê bêlê tomarê xwe berdê erdê, hew çi ye? Hew şûrê Xwedê ye. Em îro konin Xwedê bi çavo bibînin. Kes ji me konê tu Xwedê bi çavo bibînê hiro. Lê em çû vê ro deyn dikin. Xîlalê Încîl ro. Tê bîrê we telemîzo bi Mesîh ro got, Mesîh li ber me bihelmîn em çû li me yekin. Mesîh bi gengê ro got, Muhawele mekin pîşê xelkê xwe bikin wîn rind in, wîn li ser şor'o û li pîşê dîkono û milo xelk alem gî we bibîne wîn li mê dikin. Emma ente here têkef xirfê xwe cîkî kes te nebînê û qopî xwe li ser xwe bigire we sallî li ebîke lezî fî xefa huwa yucezî. Wextê eleqetê te şexsî bi gêndi re hebe. Wîn zanin em çend qas kes li viderê ne. Mumkin 150, 175 kes em li vi derê ne. Bes ez dixwazim ez wer bêjim, di ternîm de em giştek li mê dikin, destê xwe re dikin, Oh hallelujah! Bes çend ji me şexsî eleqetê te li mol şexsiyen bi Xwedê re ye? Kengî wextê tu natê kinîseyê tu bi tenê dikevî hundirî xwe û tu xwe bi çonga berdidê erdê û tu dibêjê, Oh ey Xudan, ez ji te hez dikim, navê te pîroz be û navê te bilind bibe. Kîjo? Kîjo wexto bî di vê hefteyê de? Ez zanim me pir tişt kir. Kîjo kîjo wexto bî di vê hefteyê de? Piştî şixul, piştî mol, piştî xwarinê, piştî vexwarinê, piştî lîskê, piştî ergîlê, piştî nizam çi piştî Tu kîjo çû te qopî xwe ser xwe girt û te xwe çûn gav berdo erdê û te got, Ay Xudan navê te bilind bibe, ay Xudan navê te pîroz bibe. Ay Xudan ez te spas dikim ji vê sibê de lanî tu min re bî. Xudan qusirê min av ke, vê şorê ters ji devî min derket, tu qusirê min av ke, heh, vê zimanî min di nav destê te de. O Xudan fikrê min selbî di nav destê te de ye. Ey Xudan qiswetê min di nav destê te de ye. Kengî? Ji ber wê xokê min, birokê min, wextê em darin cem, em dixwazin em harin cem tuxtirekî û em dixwazin tuxtir ji me re dermên yozmîş bike, berî giyo tu mihtoc e kes bi te re hore bike wextê tu şorê Xwedê dixwînê. Xwedê qiçkê we bêlê, Xwedê hano vê fetrê fistiqek da me, fistiqek ano çiçik qîskek da me û dilê me bi qonderî ezmên pê şaye û hev nimetek ji Xwedê daye. Hûn zanin Tuxtor bi me re got, Pir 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 jêr û rind e, ji heyetê gêndir û rind e, heger gişîrî dêkê bixwe. Heger gişîrî dêkê bixwe, sihetê gêndir û pir rind e. Lê heto lew şîrî dêkê dixwe, gerek em ho jê hebin, em çi bikin? Paşê Hûn ê siha, xelas, ha dimî. Texeyel ke, heto lew şîrî dêkê gi çiqas mufîd e, çiqas muhim e, gi tu bi usûl nedê ê pê bifetsê. Yama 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 mu'minîn di kinîsa de fetisîn. Ebra çi? Ebra şorê Xwedê. Lenî ser kîfî xwe tefsîr kirin. Lenî ji eşxasê ê ser kinîsê disekinin pirs nekirin. Xwest bi kîfî xwe tefsîr ke, xwest bi kîfî xwe tehlîl ke. Di vê re tiştekî deyn dike, hew darê ji te re oyet ke ji qisat ke tînê û dibêje Dawûd ciyano ke. Lo çi eleqa Dawûd bi qisatê te re? Dixêl ki didare cem tuxtir te re dibêje vê elbê dermên hevo dermon e. Çi hevo? Hevo dermon e. Gerek tu honokî bibê û tu honokî bibê û tu honokî bibê. Lo zêdetirî hebikê mebe wê li te bi zêr bê. Mesela mesela ha? Sah dermon e bes ki tu bi usûl nebê ê te bi zêr bê tê pê bimrê. Sah? Gerek tu çi bikî? Tu dibê tuxtir bi min re gotî gerek ez honokî bikim. Û tuxtir bi min re gotî gerek ez honokî bikim. Keşko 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 wextê em Încîl dixwînin û em bibêjin nefs rêkê Xwedê ji me re xeber dide. Em kê bi vê rêkê Încîl bixwînin û bi vê rêkê ser heyatê xwe bitebqînin. Wayê bidîyo heyatê me kê çû werê xeyrondin. El-kelam elezî yukelîmukum bî huwe ruh we heyat. Di emsal çordo êxir cî em darinê di emsal çordo oyet 20. Emsal çor Emsal çor oyet 20. Emsal ji me re xeber dê dibêje tikê çû şorê Xwedê istixdam ke û çû şorê Xwedê bixwe û şorê Xwedê konê di heyatê te de çi bike. Emîn. Di emsal çordo oyet 20. Saet xweş diyal. Emsal ji me re xeber dê dibê şû Xwedê ji me re wesfok tibbî, ruhî hozir kiriye. Heger em şûrê Xwedê honokî bitebqînin di heyatê xwe de şûrê Xwedê me bixeyrînê û şûrê Xwedê me bereket bike û şûrê Xwedê hêz bi me dê û şûrê Xwedê quwet bi me dê. Mîzan nehebe berî emsal em bixwînin tiştek ez dixwazim ez wînim bîrê we. Dibêje heger gi niqtok boron ji derko bilind do gêr bê, niqte dû niqte ew çilpik dû çilpik gonê zinêr bikulê. Çira ê te vê malûmê heye? Edî soî dake. Dibêje heger gi çilpik dû çilpik do kefê û fetrokê bibê û li zinêr kefê ê zinêr qul kê. Texeyel ke Mesîh Xwest vê şûr istixdam ke di Eşe'ya de dibêje, Şûrê min bû şivan ogerê. Wek boron ji ezmên de do tê. Texeyel ke çiqo erdikî hişk bê, erdikî peqî bê. Her carna nav pirêza tu dibînê erd peqî ye, tu konê destê xwe têkê. Texeyel ke wextê tu vê erd av didê, vê erd dibê hene, sûr dibê û tu konê çi lê biçînê ê derê. Bes wextê hişk tu konê tiştî lê biçînê. Texeyel ke vê boran ji ezmên de dibore vê erd hozir dike manê dikane vê lê biçîne. Mesîh dibêje hekeza hiye kelîmetî la terca îleyye ferîga. Yanî texeyel ke xwe min her carê tu încîl şorek încîl dixwînê bûş venogere. Pir eşxas bi me re dibêjin ez nizim tecciye ez nizim îhbat e bes ez dizanim îhbat e. Lo wîn xêr neq deyn dikin. Bî şeş sal in, heft sal in wîn ho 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 û lo miletê me çê dibe. Sîqetê min ne bi miletê min heye. Lê sîqetê min bi gotinê Xwedê hene û gotinê Xwedê li boşiyê venagere. Dorê min heye û dorê Xwedê heye. Dorê min ez ê bireşînim û dorê Xwedê ew ê bilind bike. Emîn? Di emsal de me re dibêje ayet 20 dibêje ya ibnî lawê min seyîdet me herin û qîzê min. Dibêje ya ibnî isix îla kelamî. Ha? Lawê min guhdar bike guhdar bike gotinê min. Gotinê gindik ku derê? Çêrkijan gotinê dike? Çêrkijan gotinê dike? Çêr şorê Xwedê dike, çêr Încîl dike. Mar dibêje lawê min ya ibnî isix îla kelamî. Quloqê xwe guhdar bike. Yanê bi terkîz bi terkîz şorê min bixwîne. Bi terkîz çavê xwe dîn ser şorê min. Bi rastî wextê tu vê wextê tu emsal dibînê hev wesfê tibîyê ye ji me re okey wesfa ku ruhî ye. Emîn tu hûr vê wesfê tu dest pê bikê. Ji ber wê heba wextê em şorê Xwedê dest xwe dikin pir car heye em şorê Xwedê dest xwe dikin û em şorê Xwedê dixwînin lê bîkûn fikrê me li cîkî din e. Bîkûn fikrê em em ne terk me terkîz nekirî bi şorê Xwedê. Em nabên ya Reb dorê min çi ye ji vê şor? Ey Xudan tu çi ji min dixwazî ez heyatê xwe de bixeyrînim? Bes lîlesef hûn zanin pir car heye wextê em şorê Xwedê dixwînin îblîs dixwaze fikrê me bibe cîkî din. Bîkûn tu ayetkê dixwîne tu dibêje yela ke vê ayet bişînim ji Îdrîs re. Biskine. Tu xwe di vê ayet de çû dibînê. Bibêje Xudan tu ke çi li ber min bielmînê di xîlalê vê ayet de. Dorê min çi ye? Ji ber wê heba Şûrê Xwedê konê tesîr bike û konê heyatê me bixeyrîne wextê em terkîz kin wextê em dixwînin şûrê Xwedê. Wextê em ji Xwedê bixwazin tu çi ji min dixwazî û ez çi di heyatê xwe de bixeyrînim. Ê dudiyê dibêje emil uznak îla aqwalî. Ne muhim e tu çi dibîsê. Elo. Filonî hono gotî, Tu çi dibîsê? Quloqê xwe bide ser şûrê min, mede dengkirinê filon û filonî, bide gotinê min. Eheba şûrin xelke şûrê gendiyo zihêr e. Zihêr, zihêr. Wek şûrê Îblîs bi Yesû Almesîh re kirî. Heger ku tu lawê Xwedê ye. Şûrê xwe eyn zihêr bîn. Şûrin xelke heye zihêr e. Ji ber wê quloqê xwe mede gotinê filonî û filonî, lê gotinê xwe bide. Şûrê Xwedê dibêje çi? Te dibîne em sel ber me de elmî dibêje Emil uzunek îla qewlî. Wî zanin Emil uzunek îla qewlî? Pir muhim e tu bi tewadu tu guhdar bikê gotinê Xwedê. Yanî hecan heye wextê em gotinê Xwedê em dibîsin ez zanokî dibêm ez difikirim ê me ez difikirim hûn ez difikirim ê ne muhim e tu çi difikirê ê muhim e şûrê Xwedê menesiyê gêndê çi ye li ser te. Ê me difikirim pir me fikire. Bifikir şûnê Xwedê me re dibêje çi. Wîn zanin heba yek ser hişki û yek kibriya. Yek ser hişki û yek kibriya. Texeyel kin me rin me xwînin bes manê wextê eger diyel li ser emsal biskin. Texeyel kin Mesîh di Mette 5 de bi milet re dibêje. Dibêje miletê Îsraîl ho sol di sehra de mo ne manê şûrê min nebîstin. Manê mutekebir bîn, kibriya bîn. Û ne manê ino wan ne qebîl nekir, ne got em kê şûrê te bîstin lê no. Bel, bel wano bîst. Bes Mesîh şe'deliqî didê ser vê milet dibêje ho sol Di sehra de man, lin haza şe'b yeqterib îley bi femihî we yunkirî bi qelbihî. Bi lêvo pesnê min didê lê lê dilîgên di ji min dûr e, bi dilê xwe wenoke. Ji ber wê çiqas muhim e ez û tu bo. Hano em bi dilê xwe, hano bi dilekî mutewade. Ey Xudan tu çi li ber min dielmînê? Ey Xudan ez kê çi di xwe de bixeyrînim? Ey Xudan tu ji min çi dixwazê? Min dixwazin em Xwedê bi lêva îbade kin lê bi dil. Kijan muhim e? Dil dervo çi dibîne? Xwedê bi çi îbadet kirin? Bi lêva lê bi dil. Emîn Xwedê min û te re hurû bike em heqîqî bin û em bi dil wê îbade kin. Asix, paşê emil uznek. Quloqê xwe ji dengkirinê filonî filonî roke. Lo pir eşxos heye notê kinîsê, pir eşxos heye notê kinîsê, manê eşxosin heye di heyatê gindiyo de selbî ye, zihêr e. Kund e, kund. Ququ, ququ. Karê şî xwe tune ser filonî. Lo çî şî te pê vaye. Lo tê cem min lê tê cem Xwedê. Ê ez nikarim xwe bixeyrînim, ez karim wî bixeyrînim. Bêle min nav destê Xwedê de bê. Wela sehî ez ê xwe narim kinîsê bes ez navirakim. Ê lanî te we got tu virake. Çîşî te pê voya. Ez xwestin heye notê kinîsê û dibêje ez heram e herim kinîsê bes xelos ez xwestin derin kinîsê wan bêla ji heytê gêndiyo derkefe. Tu narê kinîsê lê tu wekî kunda timî li derdorî gêndiyo digerê. Hev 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 korek ji korê iblîs e. Sahî sorê min tarsin bes ez ji we hez dikim. Ez kuftikê dilî xwe de bardayîn dikim. Yala manê em neaxirin. Ey her eyê 21 ji kermo te bê ecela ke. Çiqas wext min ro? Hîneke neaxirim. Ecela ke diyal ji kermo te bê. Tu çi ku derê? 21 20 a. Dibêje la tebrah an eynek. Binira heba Eşxosin heye cemaetan te derê eşxosin heye çavê gêndiyo meselen çavê gêndiyo şoş in me îhtîramî ne û vê şexsî çavê xwe şoş di cemaetê de rûniştî tu bê dihesî timî li te dinirê. Te hûn kî dike? Yaxî yaxî li me dinirê. Te hûn kî dike? Wî zanin pir cure heye pir cure heye eynî wan û em şorê Xwedê dixwînin. Bikun çavê me hûn li ser Ex Hemûdê ye bes dilê me li cîkî din e. Ez ê nikam şîvê germ bikim. Ê fûlo ano bimî Şêx Ezîz nêho de. Enced waya pir cora em tên em pîşê Xwedê rinin bes çavê me bikûn şoşin. Hano hano. Û gi tu çavê xwe şoş bike te li tiştekî dinere bes çavê te li cîkî din e. Dibêje sek sek enced şûrê emsal dibê pir şûr ku giron e. Dibêje la tebrah an eynak. Her car niha hinek hene heto heto di weazê de dike vêr bêje hey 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 ehotim. Dil ku bî wela giştî bim cîkî din. Û pir car heye em gerek bi xwe re we bikin. Tu bêje hey hey şş şş şş. Tu biftilê. Tu biftilê. La tebrah an eynak min timî şûrê Xwedê li ber çavê te be. Wextê te li cemaeta rû nişt, wextê dengkirinan selbî çêbî di heyatê te de, di aîlê te de xwe sohî bike. Eceb şûrê Xwedê dibêje çi? Fokus ke ser şûrê Xwedê. Û paşê ihfizha fî wesat qelbek. Ihfizha fî wesat şûrê Xwedê bigir û di hindir dilî xwe de veşêre. Manê çi? Manê çi ex Hemûdê? Ayet 22. Li'enne hiye heyat lillezîne yecidûneha we dewa Bixwîn bixwîn tu vê toliyê vê ayetê toliyê min re bixwîn. Dibêje li enî şûrê Xwedê heyat e. Ji her kesekî gêndi bibînê û her kesek şûrê Xwedê di heyatê gêndi de heye heyat e lîmen yecidûneha. Wîn zanin pir kes heye ê lê bigerê lê nobînê. Emsal pir ew baqil bî wextê got lîmen yecidûne. Kî yê bixeyrê, kî yê bisebtê, kî yê şogirt bê ji Mesîh re, ê tilmîz bê. Texeyel ke dibêje şorê Xwedê derman e ji bedenê me re. We dewa lî kul e cesed. Dewa e ji çavê te re, dewa e ji fikrê te re, dewa e ji mêjî te re. Texeyel ke ru'niyê Xwedê bi mêjî te dê. Ru'niyê Xwedê bi fikrê te dê. Mustenîra uyûn ezhanîkum. Û ew şorê Xwedê çiqas mekin e. Kelîmetullah qewî ye. Bibêje qewî ye. Bibêje qewî ye. Yanê şorê Xwedê konê fikrê te ê berê te bixeyrînê û fikrikî nû bi te dê. Cîranê te, miletê te, xelkê te, dêk û bavkê te ê ji te ecîb bimînin. Lo bê wela vî qiçkî komik bî lo. Berî vê bi du sal em çûn Şehba eşxasên min ji mêj nedîne. Lê hemê! Erê erê îstixrab mebîn ha îstixrab mebîn. Lenî Mesîh xweş e konê min bixeyrînê. Û dikê biceribîn tu jî biceribîne. Mumkin ez jî ji xwe îstixrab dibînim. Bes Mesîh konê me bixeyrînê. Lenî Mesîh xweş e. Li tolî ez dixwazim ez te re bêjim. Vê dermon heye. Diyel dîsa oyet 20 pêş me ka ji kerma te bê. Eşrûn eşrûn. Ya ebnî asig îla kelamî. Emil uznek îla aqwalî. 21. 21. La tebrah an eyneyk. Tu li Libnanê ma tu çû Sûriyê la tebrah an eyneyk. Tu li vir bûyî tu çû ku derê la tebrah an eyneyk. Min li şorê Xwedê esas bê gi tu li Libnanê ma gi tu çû Sûriyê gi tu li ku bê tu li şixul bê min li şorê Xwedê hew esas bê ji heyatê te re. Nizanin ê heyat wînê ê heyatê Mesîh dixwazê wînê heyatê te û ne bes wano ê derman bê ji dilî te re. Derman bê ji fikrê te re. Derman bê ji nirînê te re û derman bê ji çavê te û qiçkê te re. Kam pê bisekinin ji kerma we bê. Asig ila kelami, emil uzunek ila aqwali, la tebrah aqwali an eynek, ihfizha fi wesat qelbek, li'inneha hiye heyat lillezîne yeciduneha we dewa li kul cesed. We dewa li kul cesed. Ka çavê xwe bigirin ji kerema we bê heba. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya. Te çavê xwe girtiye ko vê 5 deqe no. Heger ku tu nizanî bixwînê dikanê herê sêrkê. Li ser sefhê kinîsê êdêro kurdî kinîsê me çiqas waze hene bi kurdî, çiqas xok û berokê me îxtîbarat û muşereke dikin bi kurdî. Ez dixwazim ez te re bêjim milo şorê Xwedê esas bê ji heyatê te re. Şorê Xwedê derman e û şorê Xwedê heyat e. Tesîrê şorê Xwedê ser heyatê me ê fikrê te bixeyrînê, ê nirînê te bixeyrînê, ê çavê te bixeyrînê, ê malê te bixeyrînê, ê qiçkê te bixeyrînê. Inne kelimetullah qewiyye we amda min kulli seyfin zî heddeyn. Şorê Xwedê quwetê de, şorê Xwedê mekin e, şorê Xwedê heyatê de ye, şorê Xwedê sultan tê de heye. Îro her kes ji me tu li pişê Xwedê sekiniye, tu mesûl e. Tu mesûletê xwe re dikî, her kes ji me tu mesûletê heyatê xwe re dikî. Tu kê şorê Xwedê çû îstixdam bikî. Tu dixwazê heyatê xwe li ser şorê xelkê, milo şorê xelkê esasê heyatê te be. Lê tu dixwazê şorê Xwedê esasê heyatê te be. Tu qerar dike. Asig îla kelamî. Emil uznek îla aqwalî. Gotinê filonî filonî besa barda. Ko quloqê xwe wîn ser gotinê min mutewadi be, dilnizmî be. Tiştî xêcî gotinê min mede ber çavê xwe. Milo sibê heta hîvarê şorê min pişê çavê te bê. Ihfizha wesat qelbek. Şorê min veşêre di hundir dilê xwe de. Î çi dilê xwe bikul wek kenzekî û şorê min tê de biçîne. Lenî hewa heyatê te. Heger ku tu difikirê ey heyat heye dûrbîn û şorê Xwedê. Ez dixwazim ez te re bêjim. Îblîs feqeke mezin ji te re vedinê. Şeytan feqeke mezin ji te re vedinê. Emîn gi tu nexweş e. Gi tu reht e, tu borgiran e, tu westiya ye. Xokê min, birokê min, Încîl dermên ji me re xeber dê, dibêje, Şorê Xwedê dewa li kul cesed. Hew derman e. Derman e ji ji nexweşbînê te re, derman e ji fikirê te re, derman e ji mal re, derman e ji mişkilê tu tê re derbas dibî de. Ez ke vê di deqanok te dim tu li mêke. Tu ji xwe re li mêke bi şekil şexsî. Heta eşxasê li me sêr dikin. Em dora Rihê Pîroz din. Rihê Pîroz dilê me veke, Rihê Pîroz fikrê me veke. Ez rica ji te dikim îhtîramen jî kêlek te re çavê xwe bigir. Eşxasê li me sêr dikin cî tu lê çavê xwe bigir. Bibe ya Xudan dorê min çi ye? Dorê min çi ye li ber min bielmîn piştî vê şor min 20. Heger ge Încîl cem te tune dikanê ji xizmetkar û Încîl bixwaze ê bi te din. Mil heva ê te bê, mil heva sîlehê te bê. Mil heva xwarin û vexwarinê te ê rû bi rû bê. Bes qîmetê zanibe. Milo eleqetê te roj roj vê ro hebe. Yanî Încîl tenke. Ez nikanim heyatê te bixeyrînim. Ez çiqas ji te re li mêkim. Ez nikanim heyatê te bixeyrînim lê Încîl şorê Xwedê kanê heyatê te bixeyrîne. Kanê heyatkî nû bi te de. Ji her xizmetkarek ê li kinîsê ê li vi derê û her xizmetkarek li me sêr dike û gitikê li me sêr dike. Ez dixwazim ez te re bêjim milo esasê hedefê rûyê te şorê Xwedê be. Heger ku tu xizmet dikê û te ji bîr kirî te kitabê xwe dînoyê ku derê, ez dixwazim ez te re bêjim ketinê te nêzîk e. Ketinê te nêzîk e. Bidûnî la teqdîru en tef'elû şey'en. Ez te teşcî dikim piştî kinîse xelas bê te here biftilê. Tu kitabê xwe dest xwe ke û tu bêje Xudan ez soz didim te sibe sibe ew hîvar hîvar ew kîcax wext dest min dikefê heke wextekê teyîn kim bi şorê te re derbas kim. Ez we'd didim te ez soz didim te dûrî şorê Xwedê ketinê te nêzîk e. Bidûnî la teqdîrûn en tef'elû şey'en. Emîn em hevdi teşcî bikin. A ji hevdu rol mêkin û şûrê Xwedê esas bê di heyatê me de. Navê te bilind bibe, navê te pîroz be Xudan. Ez bi navê Xudan Yesû El-Mesîh helmê dikim. Şe'bê Xwedê dibêje. Şe'bê Xwedê dibêje, Emîn, emîn. Kam çepkê ji wî re lêxin. Hallelûya! Hallelûya! Heftok pîroz be û heftok mubarek be. Emîn, emînin bîrê ev de û ev de teşcî bikin. Xwedê bar be.